Ji ekrana Rojava TV û ji bernameya Nêrîn şeva we xweş be temaşevanên hêja. Di pêncê mijdarê de Rêxistina Sara ya Têkoşîna li dijî Tundiya li ser Jinan bernameya çalakiyên 25 mijdarê eşkere kir. Di vê xelekê de em li ser van çalakiyan rawistin û di vê derbarê de em bi mêvana xwe re gotûbêj bikin. Mêvana me Arzo Temo, Rêveberiya Rêxistina Sara ya Têkoşîna li dijî Tundiya li ser Jinan, tu bi xêr hatiye. Spas, gelekî spas ji bo. Em bi hêvî ne tu baş bi. Baş im, hûn baş bin, em baş in. Baş in, spas. Birêz Arzo, tevî ku em di sedsala 21emîn de dijîn, lê tundî di cîhanê de gihiştiye asta herî jor. Jin di her keliyê de rastî tundiyê tê, eger kuştin be, yan revandin be, yan jî tecawizkirin be, ev jî bi zihniyeta baviksalarî, ji ber zihniyeta baviksalarî hûn tundiyê çawa pênase dikin? Ji xwe destpêkê ez gelek spas dikim qenatê Rojava ku vê derfetî da min. Ji xwe wek dizane yanî mijarê tundiyê mijarên ên bi hezarê salan e ku di nava civakê de berdewam dike û şidet û enfe li ser jinê tê meşandin. Yanî şidet çi ye, enf çi ye? Ew karê ku ew karê ku pêr tê anîn ku li miqabilî jinê yanî ku eza digihîne jinê hege di riya axaftina de be, hege di riya tehdîdê de be, hege riya lêdanê be ev tundî li ser jinê tê meşandin. Yanî em bêjin nû tundî li ser jinên meselen Bakur û Rojhelatê Sûrî tenê na tundî li ser hemû jinê cîhanên yê bi hezarê sala ku tên meşandin ji ber zihniyetan zikorî li ber ji ber sîstema baviksalarî muteqedatên eşairî gelek jin dibin dehiya vê tundiyê heger di riya kuştinê de be, di riya tecawizkirinê de be, di riya lêdanê de be, revandinê de be. Yanî ev mijaraya çawa yanî ev mijaraya bû wek çandekê di nava civakekê de û ev çanda han jî bi rastî yanî şidet bû çand û ev çand di nava civakê de bela bû û jinê jî ev çand ji xwe re kir qederek yanî qedera min e û gerekî ez tehmûl bikim yanî em di hemû çik dizanin di hezarê sala de em di çi derbas bûne bêjin di qetilama derbas bûne lêdana derbas bûne lê destpêka şoreşa Rojava ku dest pê kir bi rastî li wê dekê yanî çawa ji te re bêjim şoreş dest pê kir şoreş hat naskirin bi şoreşa jinê de jinê jî gelekî tekoşîn kir bi rastî di 2011 de heta ehnakê tekoşîn kir û cihê xwe li hemû deverê girt û li hemû qada kar û xebatê xwe kir û û kar û xebatê wê jî heta ehnakê berdewam kir berdewam dike hêdî zincîrê koletiyê qetandin jinê di vê şoreşê de hêdî dibêje bes ji tundiyê re û heta kengî ji tundiyê re ji ber xwe nas kir jinê hêdî tenha em binerin yanî Gelek şiklê tundiyê hene, gelek enwaê wê hene, rengê wê hene, tundiya laş heye, tundiya cinsî heye, tundiya qanûnî heye, tundiya aborî heye. Li vê dekê yanî her yek cûrû cûrûyê wê hene, tundiya lefzî heye. Em yanî em qala tundiyê bikin rast e em em wek rêxistina Sara em li dijî tundiya serjinî ev deh salê me ku em kar û xebatê xwe dewam dikin. Ema wextik jî jêr divê, demek jî jêr divê ji xwe dest pê kê yanî di riya em çawa jinê şiyar bikin yanî gerekî şiyarkirina jinê di nava civakê de meselen 2014 de Zagon ji bo jinê ji alî milê rêveberiya xweser hat danîn. Yanî jinê nizanîbû heta zagonê ji bo wê hatine danîn. Ema di riya semînera de, di di riya komîna de, îstihdafa her du cinsa di riya semînera de re tundî qanûnê jinê ji bo jin jî zanibin hêdî ev zagon ji bo wêna biparêze ji hemû rengê rengê tundiyê ema jin tenê jî bê îstihdafkirin meselen di riya semînera de yanî ne çareseriyê ji pirsgirêka wê re gerekî mêr jî li vê dekê îstihdaf bibin gerek mêr jî zanibe inu kesên ku tadeyê li jinê bike tundiyê li ser jinê bimeşîne wek kuştin. Wek tecawizkirin, wek lêxistin, wek lêdan cezayê wî hene yanî cezayê qanûnî henin. Her kesî ku tiştekî bike, fi'lekî bike, jinê eza bike di riya va niha bûyerê ku min ji te re gotin qanûn wa ceza dike, uqûbet ceza dike yanî bendê yanî bendê kuştinê heye uqûba wê çiqas heye, îxtîsab uqûba wê çiqas heye, zewaca qasir uqûba wî çiqas heye. Gava di civakê de tu va semînera Tu bide, tu civatê yanî tu civakê şiyar bike, her kes zanibe ino qanûn ji bo jinê wextek jêr divê bi rastî enhaka ji xwe ev deh sal hegir em nikaribin yanî wek rêxistin em nikaribin em em tundiyê ji koka wê narakin yanî bi rastî gerekî em hinek sînora sînora em deynin pêşiya vê tundiyê ku hinek sînor kesên evane sînor ji wan bêr danîn. Ji xwe hedefê me hedefê hedefê me yanî avakirinekî ava avakirin civatekî avakirinî demokra ser esasê demokratî yanî jiyanek hevbeş her kes tê di mafê xwe biparêzin hek jin bin hek zarok bin hek zilam bin yanî tu zane civaka ku şidet tê de hebe civaka ku kuştin tê de hebe civaka ku îxtîsab tê de hebe civaka ku zewaca qasir tê de hebe Ev hemû çik civatekî dihesibê civatekî mutexelif yanî we'y tune, şiyarkirin tune. Ji xwe destpêka tesîsa me bi riya semînera bû û şiyarkirina jina bû. Belê rast e niha hinkî te tundî nirxand, tundî yanî bi çi rêbazan tên kirin li ser jinan. Niha pirsek tê bala mirov tundî gelo tundî tenê li ser jina tê meşandin? Yanî yan jî em karin bi rengekî rengekî di vê pirsa xwe bikin. Çima her car jin tê hedefgirtin? Çima tundî li ser wê jinê tê meşandin? Hinekê wek em dizanin me yanî daîm em dibêjin em dibêjin ku jin azad bibe wê civak jî azad bibe. Yanî jin bi civakê girêdayî ye. Jin nîvê civakê temsîl dike û nîvê di jî bi rê ve dibe rastî yanî hemû civak ser jinê tên rekizandin. Li vê dekê jin mustehdif e. Mustehdif e yanî çawa jinekî ku ji tundiyê re bêne û serê xwe hemberî tundiyê bê besê hindî koletî em dibînin ew jin tê istihdafkirin. Çima tê istihdafkirin? Tê istihdafkirin inu wek mesajekê ji her jinî re inu kîja jin serê xwe bilind bike bê na ji tundiyê re wê mesîrê wê na wê wek vê mesîra ev jina ku hatî kuştin. Jin Yanî jin wek du jin jin jiyan e. Jin civakê ava dike. Em dibînin tim êrîşî li ser jinê ye. Teban ev jî bercewendî diye ser bercewendiyê kesên ku zihniyetên zikûrî yê ku yê ku jinê qebûl nake yanî heta wek dizanin heta ehnakê di rê di sîstema rêveberiya xweser de em ê bînin ser ziman yanî sîstema hevserokatiyê de. Welakin heta ehnakê em dibînin ew zihniyeta zikurî li dereca di dwa li jinê dinere. Ti carî li dereca yekemîn inu ev jin wek min e qebûl nake yanî inu ev dereca di dwa ye. Heta ehnakê jî em dibînin rastî. Ê wextek dibin. Heta astekê ev zihniyet hîn di nav civakê de pêk tê û berdewam e. Berdewam e. Ji ber muteqedatên eşairî, adat û teqalîd yanî bi rastî adat û teqalîdê ku ev civaka han hatiye li ser avakirin in û jin wicûda jinê tim tin ne yanî tim em wek em dizanin weqatê yanî hezarê salat heta ehnakê in weqatê jinik diwelidî keçikik danî çawa Malbat çawa derdorî wêna, çawa zilamê wêna û çima keçik anî. Ema weqatên lawik tanîn me didît kêfxweş dibûn û hefle çêdikirin û pere bela dikirin. Yanî tim û dayim di ser wê ji hezarê sala heta niha ka em dibînin û jin mafê wêna çewsandiyê bi rastî. Me ev bi rastî me munezema sara me ava kir. Di di ezma ku di destpêka aloziya Sûrî ku dest pê kir ji ber destpêka DAIŞ ketî derbasî herêmê me bûn bi rastî dest avêtin jinê we her kesî me her kesî dît dest avêtin jinê yanî di di rojkê de ji deh jin dihatin mehrkirin di şexsekî de destê xwe datanî ser ser serê wêna ew dibû jina wîna jin dihat tecawizkirin li vê dekê me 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 Ev rêxistin ava kir ji bo em hinkî jinê ji rengê tundiyê wêna biparêzin. Belê. Ji xwe wek rêxistina Sara di pêncê mijdarê de û di bin dirûşma ji şeref ne bedene, şeref bi azadiya civak û xakê ye bernameya xwe weldar xist. Ji xwe bername berfire ye. Em dixwazin asta amadekariya we ji vê ji vê bernameyê çawa bû? Rast e. Ji xwe pêncê meha yazda daxuyanî hat xwendin û bi hemî yanî hazirkirina hemî tenzîmatên jin û komeleyên jin yê ku li li herêma Cezîrê li vê dekê li hazir bûn li xwendina xwendina beyana me û di binê wek te got gorişmeya nû şeref ne bedena jinê ye, şeref azadkirina civak û xakê ye. Li vê dekê bernamicê me jî hat diyarkirin. Ji xwe bernamicê Me ji bo 25 ê meha mijdarê, ji xwe 25 ê meha mijdarê wek hûn zanin rojekî cîhanî yê dijî tundiya ser jinê ye. Hemî jinê cîhanê derdikevin kolana di sloganê davêjin, hemû sloganê li dijî li dijî tundiyê nin. Em jî wek jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî em di wê eynê rojê de em her kes derdikevin kolana û em hemî bi rengê xwe, bi rengê jinê em dibêjin na ji tundiyê re, na ji bo slogana Tundî hêdî bes e. Em hinek sînora deynin. Ji xwe bernamicê me jî ji xwe panêlek heye. Panêlekî wek dibêjin panêl di tensîq bi Meclisan Jinên Olî û Rêxistina Sara ser di mehwera ye. Yanî tundî di ehdê dînê îslamî de çawa û di demê niha de çawa ye. Û meşik jî bi şev. Wê meşik çêbibe, hemî jin tevlî bibin. Di vê meşa han de ji xwe balon, nepox tên ser nivisînin. Hemû sloganê li dijî jinê û navên şehîda jî li ser in û sloganê li dijî jinê ew balonana jî tên firandin di ezman de. Û ji xwe me got ji te re me piştî beyan hat xwendin, daxuyanî hat xwendin mubaşereten. Semîner hat danîn. Ji xwe mijarê semînerê me jî îbtîzaz elektronî ne û tundiyê bi şekil am in û evana ne mewdûê wêna hemû çik di komîna de tê danîne bi rastî û û mijarê muxederata jî bi rastî ev jî ev jî mijarek e sê mijar in sê mijar in îbtîzaz elektroniyê û Tundî bi rengekî giştî ye û mijarê muxederata bi îtîbar hinkî mijarê muxederata jî di nava civakê de di bela bûye. Ji bo em hinkî em sînora ji wê jêr deynin. Ji xwe li vê dekê muhadera mişter got li komîna tê danîn û li dibistanan. Ji xwe me tensîq jî bi kebeçêr kir. Ji bo em derbasî dibistana bibin. Ji xwe dibistanê ji me re navçe hatin iyarkirin, Til Hemîsê, Til Berekê, Til Koçerê û Cezayê. Li wê dekê ji xwe em tilab, şagirtên emrê wa 12 heta 18 salî em teban her du cinsa jî em istihdaf dikin, hem xort û hem keç. Li wê dekê em va hersî rengê semînera jî didin. Heşt dibistan ji me re hatin iyarkirin, her navçeyek di dibistan hatin iyarkirin. Yanî senewî û îdadî jî. Ji xwe di hundirê di dimnê hemla me de jî proşor. Proşorê me jî tên velakirin. Proşorê me jî ji xwe tarîfa rêxistina Sarayê û nîmera germ e ya her jinekî ku li tundiyê rast bê ew li Enfikê rast bê, karibe xwe di riya vê nimera germ de xwe bigihîne me. Yanî gelek di vê di riya vê nimera germ de gelek jin xwe digihînin me ji bo em karibin yanî kîja deqa got tewasilê bi me re bikin em amade ne em pêr herin em wê xilas bikin. Û ji xwe muleseqat jî henin, muleseqatê me jî Muleseqat jî ew jî sloganên dijî tundiyê ew jî hemû çek tên lesqandin û fîlêksatê me jî hene ji xwe fîlêksat jî di medxelê bajara de tên danîn ew jî ji bo hemû rengê tundiyê ne û roja meşa ku em bimeşin jî mişel henin û Wek slogan e, wilo bi dar in, hemû jî ew jî slogan in. Em davê sloganê dijî tundiya ser jinê. Hemû çik ew me hazir kirine, me amade kirine ji bo vê. Hemla xwe û ji xwe hemla me jî dest pê kiriye. Ji xwe hemle jî nasekin heta 25 mehê. Ji xwe 25 mehê em tevlî meşa giştî dibin. Em di nava hemî jinên milet de êgo dikevin kolana de em jî tevlî vê meşê dibin. Meşa me ne bes heta yanî fealiya me ne bes heta bi heta dehê meha duwazdayê. Yanî di 25 de dawî nabe. Bi dawî nabe heta dehê meha 12 di roja mafên mirovayî yanî ew jî roja cîhanî yê di wê dekê de em beyana xwe na dawî didin xwendin. Belê niha ev kampanya we li ser asta Sûrî ye. Yanî li gelek bajarên Sûrî wê bê lidarxistin. Li Heleb, li Şehba, li Sirîn, li Kobanê, li Eyn Îsa, li Hesekê û li hinek kampa jî mîna kampa Waşokanî, Serêkaniyê û kampa Newroz jî wê çalakiyên li van deran bên darxistin. Niha rengê ku çalakiyên li van herêman bên darxistin wê bi çi rengî be? Niha ka ji xwe teqrîben min ji xwe min nanî ser ziman ji xwe pênc mekteb me bi girêdayînin û sê li sê sê kampe jî bi me bi girêdanî karê me mişterek e. Eynê kar me bernamicê me yek in heger li şax û pa li şaxê me bin heger Heleb bi Şehbayê bi Eyn Îsa Sirîn muşterek yanî û ew jî di riya semînera de û muleseqat in û lafîtat in bernamic muşterek e û berdewam in haka ji xwe dest pê kirin in hemî mektebê me jî dest pê kirin û kampê me jî dest bi vê hemlehan hatî kirin. Belê. Rêxistina Sara bêguman saziyeke ji bo têkoşînê ye li hemberî vê tundiya ku li ser jinan tê meşandin. Gelo rêxistina Sara çiqas tundî, çiqas têkoşîn kiriye ta ku vê tundiyê bi dawî bike heta niha? Hinkî destpêkê te jî hinkî te nirxand ser kar û xebatê we ema asta têkoşînê giyayê çi astê heta roja îro? Bi rastî yanî tekoşîna me berdewam e. Û yanî ji bo gelek mijarê kuştinê yanî hinakê em wek terefek in jinekî tê kuştin em terefek in di dozê kuştina jina de em di celsê jina de hazir dibin di hundirê mehkemê yê girêdayî rêveberiya xweser de. Mesela jinik ku hat kuştin em hemû dibînin heq isqat yanî heq şexsî malbat û êgo qatil di nav xwe de silhekê çêdikin muqabilek yanî muqabil meblexekî ji mal ji bo isqat heq şexsî çêbibe weqatê isqat heq şexsî çêdibe meselen ew ew mêrê ku jinek kuştî salekê di hepsê de namîne ema em wek cîhetekî cîhetekî am in yanî wek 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 me wek niyabê yanî dawa me nayê isqatkirin meselen 20 sal heger hatibe Hatibe li ser vî zilamî han 20 sal hatibe danîn, birîn, hiqûbeta wî 20 sal be, qerar pê de ketibe 20 sal hebs, heta heq isqat şexsî jî bê kirin heqê me deh sal in yanî nîvê nîvê middetê ye û efû jî wî wî qatilî yanî naşemilîne ji xwe di qanûnê malbatê de ê 2023 de Ehnakê qerarek yanî di bendekî de guhertin çêbû ino qatilên jina meselen efû gerek wî wî neşemilînin di binê şeref û namûsê de jina ku bê kuştin di binê şeref û namûsê de ev qanûn tune di di qanûnê zagonê jinê de yanî cerîma kuştinê ke kamî cerîmê kamîlê tir erkanî yanî wek ke eye cerîme te dike gerekî ê qatil heqê xwe kamil de hepsê de meselen Yani ne heq el am heq el am wek berê ji ber terefekî am tê de tê de heye wek şeş meha berî hukm el am yani jinik dikuştin em heta niha dibînin yani li nuqatê emnî weqatên kesin tê kuştin xwe teslîmî dewleta Sûrî dikin hikûmeta Sûrî dikin ji ber ino ji bo texfîf el uqûbê ew wek dibêjin ino Heq el am tenê di hepsê de bimînin. Ema di di mehkemê di rê beriya xwe ser de kamîle cerîmê kamîlî tir erkam û ino kesê gon ev feal kiriye wê cezayê xwe bixwin. Rast e yanî tekoşîna me berdewam e. Meselen kesê li îxtîsab em terefek in ceraîmê îxtîsab di zewaca qasir de pirjinîn de Yanî rast e em gelek tehediyat dibînin yanî di hundirê mehkemê de meselen ji alî milê parêzera de meselen em wek dibin wek xesmek ji wa re yanî. Li wê dekê neqebûl hinek neqebûlkirina wan muhamiya ê di hundirê di hundirê mehkemê de teban biryara ku derdikeve ji dîwana edaletê teban ew biryara han jî ne li gor edaleta civakê be meselen li gor edaleta civakê be ji mafê me ye ku em wê îstinaf bikin em wê wê qerarê red bikin îstinaf bikin ew jî ji mafê me ye em karibin Em vê jî dikin bi rastî. Tundî heta vê astê yanî bi rastî jî bandora wêna gelek heye yanî heta ehnakê di binê navê şeref û namûsê de yanî dewa dawî de ji xwe nihaka 2023 de mijarê kuştinê ya jina jî hinkî pir bû bi rastî. Li vê dekê ku hacizik neyê danîn ku qanûnên radeh tune bin bi rastî. Yanî wek bêjin bibe ebret ji xeyrî wî nare. Hêdî wê kuştina jina wê wê gelektir bibe, tecawizkirina jina wê te gelektir dibe. Wek dizanin ev herêmê me nî hatine dagirkirin. Wek Efrînê, wek Serêkaniyê, wek Girê Spî heta hinakê jin tên kuştin, tên qetilkirin, tên tecawizkirin ema hesab tune. Ceza kes ceza nabe hemû dihewilin did meçhûl yanî tên bêj dibin din meçhûl heta ew jinê got tên kuştin tên xetfandin dikevin binê axê jî de di binê navê întîharê de eno xwe întîhar kiriye kes wa kesana iqûbe nake eman got tenzîmatên ê gon mafê jinê biparêze li wê dekê tune ye em dimînin di dema dawî de çiqasî jin hatin qetilkirin. Çiqasî jin hatin tecawizkirin li va herêma mudaxele tune bû û ew jinana ji kîsî xwe yanî bi rastî çûn. Belê, niha rêbazê we li hemberî ve tundiyê bi çi rengî ye? Yanî hûn malbata yanî wekî kar û xebatê we dema hûn têkoşîn dikin li hemberî tundiyê yanî dema ger em bêjin qediyak hebe dozek hebe hûn serdana malbat ve dikin ya malbat hûn we dawet dikin ya bi çi rengî hûn rêbazê we? Niha ka ji xwe zaten weqatê meselen jinik tê kuştin ew jinik tê tecawizkirin ew jinik tê şewtandin yanî gelek zilama van niha ka dozek cem heye hinakê beriya sê roja zilamekî gaz benzîn bi ser jinekê jina xwe da kir li pêşiya zarokê wê ne û agir pê xist beriya sê roja. Em diçin em lêkolîn dikin. Em lêkolîn dikin cîrana, ji komîna, ji derdorî wana ev mijar çawa bû, çilo bû. Taban em hinkî melûmata baş digirin. Piştî ku cerîme çêdibin rasten diçe cerîmê li munezemê. Destpêkê cerîmê li munezemê karê xwe pêk tîne. Yanî têkiliya bi cerîmê munezemê jî heye? Taban têkiliyê me li cerîmê munezemê heye. Yanî gelek carna em dibêjin meselen em derbasî cerîmê munezemê dibin. Taban heta doz di cerîmê munezemê de be em gelekî nikarin mudaxela bikin li enû cerîmê munezemê tehqîqê de yî kesik nekarin em bes em dibêjin bes tê ji me re bêje kuştinê ya întîharê meselen ji bo em beyanê bixwînin li enû beyan dereng nekeve ema tehqîqat 5-6 roj dimîne heta tehqîqat xilas dibe ji me re dibêje kuştinê em rasen beyana xwe dixwînin li cihê Cerîme çêbûyî li cihê ku jin hatî kuştin li kîja bi li gundekî bi li navçiyekî bi li bajarekî bi em li wê dekê beyan tê xwendin bi hazirkirina hemû jinê taxê jinên civakê hemû hazir bin jinên muesesatên ê goş bo xebatê jin kar dikin li dijî tundiyê li wê dekê em beyana xwe dixwînin piştî got melefê wan doz ji cerîmê li munezemê derket Çûn yabê li wê dekê jî li gor malûmatê me, li gor tevgera me em jî li wê dekê em derbas dibin, em melef digirin, di niyabê de em melef dixwînin, tehqîqatê gol cerîmê li munezemê çi çêbûne, li gora wê ne jî em zanin meselen kî qatil e ji bo çi, li gora wê jî em îdîaekê bi navê rêxistina Sara em teref bikin di vê dawê de li ser vî kesê ku jin Jinik kuştiye û em xwestekê me yanî cezayê herî giran di heqê vî şexsî de bê girtin. Piştî li niyabê jî qebûl dibe îdîaa me. Piştî ji niyabê ku derdikeve mehkemê hêdî celse tên tehdîdkirin, rojên celsa tên diyarkirin, rojê celsa tê tehdîdkirin. Em her celsakî em tê dirûdinên. Li wê de pirsê me jî henin. Pirsê me jî hene, mecalê me jî heye. Meselen çi pirs em karibin ji ê qatil bikin, te çima kuşt, ji bo çi bû? Li wê dekê jî heta ew ew celse bi dawî dibin roja qerar. Qerar gava qerar ji dîwana edaletê derdikeve, qerarek derdikeve, em zanibin ew qerara han ne adil e, ew qerara han ne li gora civakê ye xwe yanî edaleta civakê ye, ji mafê me ye em îstinaf bikin û em wê biryara han jî red bikin. Ev jî heye yanî em dikin yanî bi rastî û em doza wê jinê heta dawiya wê em heqê wê jinê jî misoger nekin, Em ji dû dozêr venagerîn. Ku me misoger jî kir hegir meselen berdanekî di riya lêdanê ew bijî em ziyareta wê jinê jî dikin hegir tecawizkirin bi em piştî xilas dibi doza wê ziyaretê me li malê jê re henin. Her jinekî doza wê li cem me bi xilas bibi jî em pê re ne heta dawî. Yanî her demekê hûn serdana wê dikin? Serdana wê dikin wed'ê wê, rewşa wê çawayî çilo yê kesik Tê îşê xwe jê tîne nayne em ji bo wêna biparêzin û gelek jin jî wek dizane meselen jin gelek jê li li tehdîdê tehdîdê tên ji alî malbatê ji alî mêr ji alî bav jinikî wê bê kuştin yanî bi telîfonekê bi riya xeta germ de ya rêxistinê xwe digîne me dibêje ez muered im ji kuştinê ez ê bêm kuştin. Taban li vê dekê icraatê me çi ne? Yanî icraatê me ji bo vî tiştî em tensîqê em mecbûr in em tensîqê bi destaya jin dikin. Ji ber mala parastinê ya ji bo kuştinê jina girêdayî bi me tune. Em te bi destaya jin re mala parastinê ya jinê heye. Em tensîqê bi destaya jin re dikin. Em dibêjin ev jina han heyata wê di xeterê de ye. Gerekî em wê biparêzin. Ew jina han jî di wê malê de dimîne heta fetrekê, heta silhekî, heta zelal bibe, heta yanî wek dibêje sê meh in, du meh in, heta em îca bi wê malbata wê re nîqaş tê kirin û danûstendin dikin. Yanî tiştin tên ne rast, malbat xwîna wê germ e, wê çaxê keçika xwe dihedidînin, ew wê jinê dihedidînin heta digên heqîqetekê inu rast e, ev jinaya ne heqê wê ne kuştin e, ji texalîk bû, gotinik bû. Li wê dekê îca teehud tê çêkirin. Meselen jinê ku bixwazin meselen derkevin herin meselen ew jinana piştî silh çê dibin neqeba wê û malbatê wê teehud ji wan re pêşiya mehkemeyê tê kirin teehud didin teehud didin inu û ku felaa jî dixwazin jinik teslîmî malbata wê dikin û hinik ji xwe jinên ku dixwazin di mala jinê de bin jî tiştên meselen tiştên yedewî şixulê dest li wê dekê Piştî xilas jî dikin mudeta wî heye ew jinaya dibêje ez dixwazim ez derkevim karekî bikim, şixulekî bikim, têkevim meşxelekê de, têkevim me'melekê de firsetê emel yanî wek dibêjin ew firsetê kar û xebat jî ku em ji wê jina han re em bieminînin ew jina han ji alî milê aborî de jî destê wê di bêrîka wê de be karibe jiyana xwe berdewam bike ew jî heye. Û îhsaîyat jî, îhsaîyatê me jî henin, her şeş meha halatê kuştinê, halatê întîharê, zewaca temenê biçûçik, îxtîsab, tecaw em didin îlam, her şeş meha tewsîq halat henin li cem me, yê ku hemû rengê tundiyê ew jî tewsîq halat em didin îlamê. Belê niha ev halatê hûn tewsîq dikin her şeş meha hûn cihên din radigihînin cihên cîhanî yanî wek Saziya Mafê Mirova yan cihên cihên di heger hebin. Nihaka îhsaiyatê ku em çêdikin wek em girêdayî Sara em û mektebê me her pênc mektebê ku girêdayî me nin û kampên me em em va helat em heseb îhsaiyatê xwe yanî her muesesak Heseb ê ku tewsîq dike li cem xwe, ema tê bêje inu ser asta Bakur û Rojhelatê Sûrî asayîşa cerîmê li Munezemê li wê dekê ewaya menî pê giştî halatê tundiyê kare yê hemû muesesata li cem wê kom dibe ew zane ber ku her tişt cem wê tê qeydkirin ew Bes hinek munezemat meselen munezematê ji devre munezematê yên mafên jina diparêzin ê ku wifûdê derbasî Rojava dibin ziyareta munezema me dikin yanî dibêjin heseb halê halat heseb tewsîqa we hûn wek rêxistin ya li dijî tundiyê çiqa halat hûn pê mijûl bûne çiqa halat we mutabee kiriye û çiqa halat We tewsîq kiriye. Em li gora xwe û mektebê xwe û muxeyematê xwe em didin wana, em didin wan munezematê yê ku ziyareta me dikin, munezematên jin in, tên kar û xebatê me dişopînin, îhsaiyatê li cem me dişopînin, em didin wana. Belê. Û encam yanî çiqas encam li we vedigere? Yanî ser asta cîhanî heger em bêjin. Yanî ehnakê bi destpêkê çawa yanî ji xwe sefha me heye. Yanî sefhê xwe jî em her tiştê xwe, karê xwe, xebatê xwe, tiştê xwe hemû em em li ser sefha xwe em bela dikin ji bo heta em wek em wek dibêje ino her kes wek rêxistinê nas bike encam bigire em yanî ino munezema me encam bigire her kes me nas bike heta ê ji dev re jî me nas bikin ziyareta me bikin me destek bikin yanî gelek tên meselen meşrûa ji me dixwazin ino proje Hûn wek rêxistinekê projeyê we yanî niha me projeyê xwe jî me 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 em amade dikin û em mala parastinê wek mala parastinê girêdayî rêxistina Sara girêdayî me tenê em meselen tensîqê bi keskî dir nekin em malek bikin me projeyê xwe me ji munezematê ji dev re jî pêşkêş kiriye muwafeqe bê ser yanî em jî em haziriyê xwe wilo dikin em Malên em malin vekin, malin xweş, malin fire, malin ew jinên ku li xeterê ne, ew jinên ku heyata wan di xeterê de ye, em wana li cem xwe bi cî bikin, em wana li ji vê tundiya han biparêzin, ji kuştin bi, lêdan bi, xetif bi, çi bi yanî. Belê. Niha peywendiyê we yanî ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê yan jî ser asta Sûrî peywendiyê we bi Desteya Jinêr heye? Û bi asayîşê re beşê Cerîme Munezeme û dadgehê. Beşên di hene hûn peywendî bi war dikin? Rast e, ehnakê ji xwe gelek jin jî tên cem me meselen ê me em wek kar û xebatê ku em dimeşînin yê me cezaî nin û hinek şer'î henin. Yanî dozên şer'î henin û dozên cezaî henin. Niha dozên cezaî girêdayî me û dozên şer'î girêdayî mala jin. Niha bi mala jin jî têkiliyê me hene meselen gelek dostên cem me em tehwîl dikin meselen tehwîlî mala jinê dikin. Meselen halatên de'm nefsî kesên îktîab, kesên mukteib, kesên halatên nefsî jî gelek yanî muraciînê me jî hene ya me na de'm nefsî ye endamekî de'm nefsî di hundirê rêxistinê di kar dike heta hala wêna Di hundirê rêxistina me de mualeca wêna, de'm nefsî me dît ino ev jina han bi hacetê textora ne em bi Jiyan Foundation re ew ew jî munezemak e, munezemakî va halatana xwe digire em tehwîlî cem wê dikin, tehwîlî munezema Jiyan Foundation dikin ew munezema han jî ev meselen Textorê girêdayî wan heger tektorê nefsî be, heger nîsaî be, heger daxilî be, heger nîsaî be ew êca ewana ewa jinana diwecihînin va van ciya. Tensîqa me bi vê bi vê munezema han jî re heye û bi hemû rêxistinê jinan re ê bi munezemê meselen Komeleya Şawîşka heye, Qaîdat Selam heye. Niha ka fealiyatê me nî ku em niha 25 meha Mijdarê em pêv rabin, gelek komeleyê jin henin ê ew jî kar û xebatê jinê di Bakur û Rojhelatê Sûrî di kar û xebata dimeşînin, têkiliyê me bi wa jî hene. Çi merkezekî ku kar û xebat ji bo jinê dikin, têkiliyê me bi war hene yanê bi rastî. Belê. Niha li gorî daxuyaniya we a ku we ragihandibû di pêncê Mijdarê de, li navçe û dibistanan semîner werin dayîn. Dixwazim bal bikişînin ser vê xalê. Di dema pêş de yan jî giringiya van semîneran û bandora wan li ser jinan çiqas e yan jî dayîna semîneran çiqas tundiyê tine dikir civakê de? Ena wek dizane piştî vê şoreşa han hinkî emniyet çû, emniyet hinkî zeîf bû di herêmê me de gelek mewadên muxedir derbas bûn, zarokê me şagirt, tilab, Ev mewadana derbasî herêmê me bûn. Îbtîzaz el-îlktronî gelekî li alî pêkhatiyê me nîn, bi rastî pêkhatiyê me mukewinê me nîn ereb çêbûn yanî bi îtîbar em dozê em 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 dişopînin va dozê han îbtîzaz el-îlktronî yanî tehdîdkirin yanî sûret û tehdîdkirina seriya mobaylata û telîfonata gelek jina xwe întîhar kir. Gelek jin hatin kuştin. Ji bo îşyarkirinê. Li vê dekê me me ji te re got me got yanî ji emrê 12 heta 18 şagirtên dibistana heşt dibistan haka me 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 îstihdaf bikin hem xort û hem keç. Yên şagirtê di wê dekê de em bi taybet em ser wa bisekin ser îbtîzaz îlektronî û ser mijarê muxederata îşyarkirin, tewîkirin, tewîkî ji war çêkin, îşyarkirinekê ji wa çêkin ku hayê wa ji wa hebe kesêk, kesên ku bixwazin sûretê wan gelek yanî di fetra 12 salî de gelekî ew eqlê wan wan zarokan wan keçika Hîn hîn ne temam e meselen xortekî sûretekî wî tiştekî wî ne tebîî hat kişandin hêdî keçik gava bixwaze meselen bes pêr biştexile xwe jê qut bike hêdî wê keçikê bi wî sûretî tehdîd dike. Gelek halatên wilo keçika xwe întîhar kir bi rastî. Pir xeter yanî xeterî ke îbtîzaz elektronî niha xeteriya wê na gelekî heye yanî Wehî divê îşyarkirinik ji cîlekî nû re, ev cîlekî nû îşyarkirinik baş gerekî em li ser va mijarana bisekinin. Mijarê muxederata xortê me gelek yanî hinik jê hinakê derbasî heta ew mewadên sam derbasî dibistanê me bûne. Hinik bi zanebûn va tişta dikin ji bo civaka me ji hev bikeve, ji bo civaka me xerabî tê çêbibe ji ber wek em dizanin Yanî Bakur û Rojhelatê Sûrî yê cihê herî eman îro di Sûrî de yê. Cihê her kes bixwaze xwe bê xwe lê jiyan bike ne wek daxilê Sûriyê wek dibêjin kesin muxerib henin, kesin dixwazin vê civakê bifeşkilînin, kes dixwazin vê civata han himda bikin, tune bikin. Taban bercewendiyê wa ji wilo heye em em va şagirtan em derbasî dibistana bibin. Em şiyarkirinê ev hemle xest nas bi rastî ji bo dibistana me ev her du mijarê semîner e û û semînerê wekî di jî tên danîn semînerê meselen beriya niha jî semînerê qanûnê yanî zahonên malbat zahonên malbat bera her kes zanibin ino hêdî di 2023 de qanûnê jinê guhert bûn zahonên malbatê Guhertin di hinek binû de çêbûn. Efû meselen bendik jê ino her mêrekî ku jinekê bikuje efû efû jêr tune nakev ber efûyê heta efû jî derkeve efû wî naşemilîne. Mîsal ez dibêjim gelek zilam dizewicîn jina wek zewac irfî em dibêjin. Zewaca şer'î. Zewaca şer'î, zewaca irfî yanî gelek ev ev mijara han jî di nav civakê de bela bû bi rastî. Piştî got jinê jêr digot zewaca me di mehkemê de bisebitîn zilam xwe dida alî û baz dida û zarokek û di do jî di nav cem wê jinê hebûn. Ew jina han nema zanîbû nesebê wî zarokî li ser kî deyne. Di bendê vê di bendik ji va benda de jî inu ji mafê jinê ye cinsiya xwe bide zarokê xwe. Ew zarokana ji bo sibe derbasî dibistana bibin, ji bo bielimin, ji bo xwendina xwe bikemilînin. Li vê dekê jî ew zewaca em ser taybet em ser zewaca ser zewaca şer'î. Yanî ser zewaca şer'î inu zewaca şer'î yanî zewacekî rast e zewaca şer'î inu wek helal e bes Ema mafê jinê hemî têd hunda ye. Yanî bi dizî ev zewac. Ev şer'î ye. Na, nihaka zewaca irfî veşartî ye. Zewaca şer'î ne veşartî ye ema hiqûqê jinê niha berdan çê bibe, niha berdan çê bibe tiştek ji jinê re tune. Zewaca li ser pelekekî spî ye, li cem şêxekî ye ji bo heram û helal. Weqatê berdan çê dibe tiştek ji jinê re nakeve. Hiqûqê wê hinda dibe. Ji ber ku zewaca wî ne qanûnî ye. Zewaca wî ne medenî ye. Mîsal ez te re bêjim, Şiyarkirin jî ji ev vê milî de me gelekî ji jinar çêkir. Hêdî her jinekî zewaca wê heta niha şer'î be, bera her bisebtîne, qanûnî yen zewaca xwe bisebtîne. Ji bo sibe la semahallah tiştik çêbû, berdanik çêbû, mafê wê jinê misogerkirî be. Ev jî hebû yanî bi rastî me em gelekî ser vê mijara hat jî em sekinîn û me me semîner di alî vî milî ji bo mafê jinê hinda nebe zewaca xwe qanûnen bisebtîne ew qanûn yanî medenî yanî medenî jî wek muwezifekî qanûnî ye muwezifekî. Qanûn xwendiyê di hundirê belediyê de, şaredariyê de, di hundirê belediyê de herin zewaca xwe bisebtînin, li wê dekê zewac medenî jê re dibêjin û li wê dekê şirûtê wê çi henin? Meselen hinakê gelek meselen jin in hene camia xwe mane ser salekê li wê dekê her şirûtê xwe deyne meselen ez dixwazim çi heqê min e ez xwendina xwe xilas bikim di hundirê şehredariyê de. Ji ez nikarim meselen zêtirî sê zaroka werînim. Ez dixwazim meselen ev muqeddemê min meselen muexerê min heseb tiştê tê di her xwestekê xwe divê çika xwe de di eqda xwe di eqdê zewac de di eqda xwe zewac de her tiştî belî bike her tiştî û xwaze û ji bo sibe gava tiştek jî çêbû mafê wêna misogerkiriyê heqê wê na hinda nabe. Wek dizane yanî ji hezarê sala di weqatê jine mêrek tê jinekê berdide jêr dibêje raj cilê xwe û derkev û tişkî te li cem min tune rastî. Hina îro roj weqatê jin şiyar bû hiqûqê xwe û zanibi qewanîn ji bo wê na wê bêje tê hiqûqê min kamil bide min. Heta zarokê wê jî nedidanî. Yanî em hemû çik zanin. Anakê zarok yanî ji heqê hedanet zarok ji jinê re ne. Weqatê berdan çêbibe û nefeqat jî ser zilam in. Weqatê jin muwezif be, karekî wê hebe, şixulkî bibe, ew nefeqat hem jin jî ser wê zarokê serf dike û hem mêr jî serf dike. Ji ber wilo ji alî vî milî de yanî me qanûnê malbatê me taybet em ser cihên herêmên pêkhatiyê me nîn ereb. Li wê de gelek zewaca qasir çêdibû, zewaca pirjinîn çêdibû, telaq gelek çêdibe, jinekê tînin jina di ber didin. Em ser va mijarana gelekî semînerê yê 25 meha 2022 me ev mijar gelek didan bi rastî ji bo tewîye, işyarkirin çêbibe. Yanî her em digiyan, em digiyan beşê zewaca bi temenê biçûçik, zewac pirjinîn. Redfi'lê wa hember me derdiketin. Gelek redfi'lê wa derdiketin bes em digiyan vê benda pirjinîna neqebûlkirina xwe didan. Digo meselen şer'ê ji me re helal kiriye çima hûn diherimîne wek qanûn. Rexmê inu şer'e dibêje idilû felen te'dilû fewahîda. Yanî ew jî heta ew şer'a got ku fewahîda yanî yek. Ew ew jî ser gor bercewendiyê xwe ji xwe re dihelilînin û ji xwe re diherimînin. Me ser em ser van mijara jî gelek sekinîn. Weqatê bi rastî jî me digot, me me şirûvet kir di riyê semînera de ew jinên yanî ew qasî me pêşinyarê wa jî distandin. Muqterehatê wa ji bo ew qa kêfxweş bûn, ew qa digotin ev qanûnê me ji bo me ye, ji bo jinê nizanîbûn heta ev qanûn jî ji bo wa hene. Yanî jinên bajaran ê muesesatan ê beledan hinkî fikra we hebûn ema gund gundên dûrî bajaran ew jinên ku di nav bexça dişixulin ew jinên ku kar û xebatê di nava erda dikirin diman sekinî digo maqûl e ev qanûn ev zagonana ji bo me henin û ku em bikin va tiştana wê yanî wê pêk bên ev jî heta ahnakê jin nizane gelek hinek jin Nizanin inu maf ji bo wê hatine dane. Em hewl didin her jinekî ku tûnde lê tê, em hewl didin hew jinekî tade li kwê de be, bera li ku be, ku xeberê me bigêyê em xwe bigihînin wê jinê, em wê jinê ji wê tundiyê rizgar bikin, em ser wê mafê wê jinê heta dawî misoger bikin, heta dawî em wê ji kuştinê xilas bikin, em hewl didin ku wê em ê çalakiyê me, tekoşîna me, Wê berdewam be heta jin bigê azadiya xwe. Belê. Ji bo avakirina civakek demokratîk û tundî tê tune be, jin jî di rewşek herî baş de bijî çi pêwîst e were kirin? Ehnakê me gotiye wekhevî di neqeba her du cinsa de em tim û daîm em dibêjin wekhevî di neqeba her du cinsa de cinsik iqsa neke cinsê de em tim bangewaziya me ev û hedefê me ev e. Armanca me ev e bi rastî. Bes jin jî jin jî ber xwe bide. Jin jî şiyar bibe. Jin jî neqeba her çar her çar dîwara derkeve. Hêdî jin jî têkeve kar û xebata de. Yanî jin jî bi rastî heta em daîma dibêjin, em dibêjin jin gerekî aboriya wê îstiqlalê ji alî milê aborî de be. Yanî axaftinik heyî dibêje heta destê jinê di bêrîka zilam de be ew jin ne rizgar yanî ne azatî yanî azatiya wê ne di îstiqlala wê nî îqtîsadî de yê, temkîna wê nî siyasî de yê. Ew jin derkeve xwe ji neqeba tundiyê hêdî ew jî ew xwe jî tundiyê ser xwe bêjin ne qedera min e tundî. Tundî hatiye ferzkirin ser min ema ne qeder e. Ew jin xwe zane bike ji neqeba her çar dîwara bê derketin. Wek dibêjit tewfîr firas emel em ji jina re heger yedewî be, heger me'mel bin, heger meselen cihê dirûtinê bin, meşxel bin evana jî jin heta di nav her çar perçê çar dîwara de bi bi rastî û di mala xwe de be û jinan bixwaze nexwaze û dibe li wê jinê dinerin inu jinekî kole. Ema jina ku ber xwe bide û jina tekoşîn bike û jina bê jina tundî li ser min ne ferz e, ez însan im, ez min ez hatim vê dinyayê azad ema dest yanî wek dibêje nîzamê siltewî, adat û teqalîd, babiksalarî, muteqedatên eşairî, zihniyeta zikurî ev tişt hemû li ser min ferz kirine wê ew jina han bi rastî jî wê xwe xilas bike ji vê koletiyê. Yanî tu dibêje gerek jin bi xwe bi xwe xwe rizgar bike, bi xwe bi xwe tundiyê li ser xwe qebûl neke. Ekîd. Tiştekî di dixwaze zêde bike di dawiya wê de wek mesajeke ji jinên tundî li ser wa tê meşandin. Eger gotinek te hebe ji tevahî jinan re dikaribîn ser ziman. Temam. Ji xwe dawî de ez dibêjim bangewaziya min ji hemû jina re. Jinekî li kwê de tundiyê dibîne, jinekî li dibêje heger Bêj ino ez nikarim biştexelim, ez fedî dikim, ez şerm dikim, mal berdan eyb e, ev tişt şerm e. Yanî ser vê mijara han ew jinana bangewaziya min ji hemî jinê gotundî xwe bigihînin me, xwe bigihînin hemî muesesatê jina. Yanî gelek rêxistinê jin çêbûne li Bakur û Rojhelatê Sûrî û mafê jinê diparêzin. Xwe bigihînin va muesesata. Tundiyê ser xwe qebûl nekin, tundî ne qeder ji wan re, tundî hat ferzkirin ser wan e. Ez bangewaziya min ji way tundiyê ser xwe qebûl nekin, ubûdiyetê ser xwe qebûl nekin, hêdî zincîra koletiyê hatî qetandin, jin bi bêhna azadiyê kiriyê û dixwaze bigê azadiya xwe. Belê. Arzo Temo, Rêveberiya Rêxistina Sara ya têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan, em gelek spasiya te dikin. Spas ji bo we jî. Belê. Belê temaşevanên me, em gihiştin dawiya xeleka xwe, hûn bimînin di nava kêf û xweşiyê de bi xatirê we.